Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bîtin babetê rojê ve yan jî ew giftûgoye ya girêdayî bîtin bi karê mêvanê me yê rojê û zanyariyên wî li ser wî karî. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî û taybet em bêjîn rojnamevan û texa rojnamevana ev rû em rabûyne bi mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Musadeq Tovî nivîser û rewşenbîr. Aneya Xwedê babetê me yê ev rûke dê ew bîtin ku borîna 117 sala li ser rojnamegeriya Kurdî ku berî 117 sala li Qahîreya paytextê Misrê êkem rojnameya Kurdî bi navê Kurdistan li ser destê Midhet Bedirxan li wî wextî derkeftiye. Û hîn hemî zanin ku ev rûke wekî berî bernameyê jî me behs pê kir ku çend çalakiyek hebûne em bêjîn vê yadê. Lewma ev rûke em li vêrê li hemî rojnamevana pîrozkên çi ewên mayn yan ewên çûyne ber dilovaniya Xwedê. Hêviya min ew e em bişên vê xelekê xizmeta hewe bikin, hînên hêja û xoştivî jî şêne bi rêya wan ji ma re piştî babetê de gengeşekirin çend deqeka hîn şên bi rêya wan ji ma re wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin rastewxwe her pirsiyareka hewe hebîtin sebaret babetê hîn gehîne mamosta Musadeqî. Bo yekî ku pitir xizmeta hewe bête kirin. Mamosta Musadeq destpêkê tu gele gele bi xêr radî ser sere ser çava ev rû ke bo êvara Badînan. Spas û her dem serkeftî be. Zor zor spas. Mamosta rojnamevaniya Kurdî cenabê te dibînîtin gîro bû yan em bêjîn tu wextê xwe de bû ku me Kurda dest havêtiyê ku me jî tiştek hebîtin bi rojnamevaniyê ve girêdayî bîtin ku rojnama Kurdistan bû gîro bû wextê wê bû yan viya ba gelek zîtir me dest havêt va vê çendî. Belê. Hindîke rojnamevaniye, rojnamevanî berhemê şaristaniyetê ye. Belê. Her welatekî te şaristaniyetî hebû dê rojnamevanî jî li wî welatî zîtir hête pêş. Cihê daxê ye bi dirêjiya mêjoa Kurdan heta dîmoyka sedsaliya nozdeh jî me li Kurdistanê şaristanî nebûye, me deselatdariyeka xwebixwe ya Kurdî nebûye, me bajêr nebûyne, Me bi zava bazirganî nebûye. Eger te şaristanî hebû û deselatdariyeka xwebixwe ya serbexwe hebû, ev e dê bûye xudan bajêr. Heke tu bûye xudan bajêr, li bajêra bi zava bazirganî dirust bît, sermaye dirust bît. Wextê bi zava bazirganî dirust bît, bi zava rewşenbîrî jî li gel dirust bîtin. Di van du qonaxa de bi zava rewşenbîrî û bazirganî dê çi înî te pêş? Bizava teknîkî ku bo rojnamevaniyê çapxane pêdivîne. Bizava teknîkî dê hête pêş. Ê wî wextî ê mirovî vêt û nevêtin rojname dê xwe ser xelkê wî cihî ferz ketin. Belê cihê doxê ye heker em pêdaçûneka dîroka bajêret me yê Kurdistanê bikên. Me bajêret mezin nebûyne heta ku destpêka sedsaliya bîstê jî. Ew bajêrê ku bibine senter yan jî melbendê roşnbîrî û bazirganî û bizava teknîkî van in. Di heman dem jî de me serbexweyî û deselatdariyeka xwebixweyî nebûye. Belê. Ev e egerê serekî yê gîrobûna rojnamevaniyê bû li Kurdistanê. Lewma jî dê berê xwe deynê, dê berê xwe deynê li dîmahîka sedsaliya nozdeh çend malbatekê Kurd Wek malbata Cemîl Paşayê Diyarbekirî, malbata Mîrêt Babanê Silêmaniyê, malbata Şemdîna, malbata Bedirxaniya ji ber çend egerekan berê wan kete Estanbulê ku Estanbul wî wextî senterekê roşinbîrî bû li û take senterê roşinbîrî bû li dewleta Osmanî Hemişkê û paytextê dewleta Osmanî bû anku paytextê hemî welatêt îslamiyê jê desthilatê dewleta Osmanî bû. Demê berê van gencên Kurd ketiye wêrê, gelek ji wana li dîf astê wî wextî çûne xwendingehê wî wextî û barnameyê baş li dîf wî astî peyda kirin. Ew bi xwe jî ji texa burjuwaziya Kurdî bûn, yanî heyî bûn, şiyanê darayî û pareyî û vana li ber desta hebûn. Rewşenbîr bûn, gelek ji wan rewşenbîra çav li miletê dît kir, Dît miletê diyê karê rewşenbîrî dikin. Yanî gencê di wan malbata her çendeke hikûmeta Tirkî an ya Osmanlî ew. Sirgûn kiribûn yanî nefî kiribûne wêrê, bes nefîkirin bo wan û bo kurda başî zivrî ve, çunku li wêrê çûne xwendingeha û zankoya û vana barname wergirtin, têkelî gel miletê dî ewî dî kirin, heta bera hingî eqliyeteka eşîretî serederî dikir, vê govê bûne xwedan hizra netewayetî. Vana hizir li wê çendê kir, boçî em jî wekî miletên dî nebîne xwedan rojname. Li vêrê çi asteng hate pêşiya wan? Ew li bajêrî bûn, teknîk jî hebû, yanî çapxane jî li ber dest hebû. Astenga azadiyê. Azadî desta de nebû ku li bajêrê Estenbolê dîmahîka sedsaliya nozdê rojnamekê bi derê xind xizmeta kurdan û bizava kurdî de bîtin. Lewma jî ji ber çend egerekê dijî her du kurêt Bedirxan Paşay, Mîr Miqdad Medhed Bedirxan û Ebdurehman Bedirxanê birayê wî çûne Misrê. Wî heyamê Misir jê destê deselatdariyeka nîmçe serbexwe bû, deselatdariyeta wê heta ku astekê baş li jêr bandor yan jî bêjîn karîgeriya hêrişa Napolyonî bû wextê hatiye ser Misrê û rojname û çapxane û ev înayne Misrê û têkelî li gel civakê Ewropî û hizra azad a Ewropî kirî, deselatdariya Misrî ya wî wextê ku gotê deselatdariya Xidêwî, malbata Mihemed Elî Paşayê vana delîvek da û ew bi xwe jî wekî bêjî hevrik yan jî opozizyonê Osmanlî bû, delîve bû Mîrê Bedirxanî çêbû Li wê rê li 22 Nîsana 1898ê yekemîn rojnama Kurdî derê xist. Piştî derkeftinê mamosta cenabê te gelek bi têr û teselî û ciwan heta tu geştê birî. Lê piştî derkeftina vê rojnama vê rojnama Kurdî, rojnama Kurdistan, rojnama Dayk berî 117 sala li wî demî û heta vê gavê em bêjîn taybet bû wî demî. Çi ramana xwe hebû bû Kurd da bû her kurdekî li cihekê bû bijî nasnavê kurdî bi giştî çi ramana xwe hebû? Ew xwe wekî me got eger vê gavê pêdaçûneka dîroka rojnamevaniya welat û miletê Rojhelatê Navîn bikeyn dê bînîn hemî miletê Rojhelatê Navîn berî me rojnamê xwe hebûne. Anku delîve bi wan harîkartir bûye. Delîve bi wan harîkartir bûye ku rojnamê xwe biderêxin. Demê rojnama me derketî di rojnama Kurdistana Dayik li 22 yê Nîsana 1898 wextê derketî derbirîn bû ji wî kawdanê trajîdî û paşveman û dagîrkirin û nebûna azadiyê yê seranserî Kurdistanê. Tê de jiya. Ew Kurdistana vê govê çar parçe, wî wextî du parçe bû, parçek jê desthilatê dewleta Osmanlî ya Tirk, parçek jê desthilatê dewleta Sefewî ya Îranî bû. Yanî derçûna rojnama Kurdistan bi xwe jî, Kurdistan bi xwe jî derbirînek bû ji wî kawdanê sext, wî kawdanê dijwar ew ê miletê Kurd di wê qonaxê de tê de jîn. Heger bêjîn bo çi Kurdistan hate navkirin? Berê xwe bidêne rojnamê Tirka, Farisa, Ereba, Ermena ev ê di berî wê derketîn. Çi rojname bi navê wî welatê wan nehatîne çapkirin, belavkirin. Azadtir bûyne. E, çimku wan delîva xwe hebûye. Çi rojname bi navê miletê wan jî nehatîne belavekirin. Bo nimûne yekemîn rojnama li Misirê derketî navê wê Tenbîh bûye. Yekemîn rojnama me li Estenbûlê derketî navê Weqaî bûye. Ê yekemîn rojnama li Ermena derê xistî navekî dî bû navê wê nahête hizra min. Bes rojnama Kurdistan bi navê Kurdistanê nav kir çunku Kurdistana dagîrkirî bû. Çunku azadî li wî welatî nebû. Ez ê li vê rê berawirdekê dikem gel serdemê me piştî şikestina Şoreşa Eylûla 1975 ê. Dê bînî gelek xelkê me ew ê berahingî navê zarokê xwe bi kurdî nav nedikirin. Li vê rê ji ber ku çi delîvê dî nebû bêhna xwe têda helkêşît. Wekî dibêjin tenefisê têda bî helkêşî navê zarokê xwe kirine kurdî. Heger berawirdekê beyna zarokê di navbera sala 1975 heta sala 1980 an jî heta serheldanê hatine ser dinyayê û bi navê kurdî hatine navkirin, gel yê bere wê qonaxê berê xwe dê pitir ya zarokê kurd wî wextî de bi navê kurdî hatine navkirin. Ev ê jî ez çim bêjim berawirdekê bikim gel Kurdistan ji ber ku kurd serûberekê gelekê tengav dabûne lewma jî. Kurdistan nav kir û heker Rojnama Kurdistan vê govê li ber destê me bû, li manşetê wê serekî amaje pê çendê diketin ku ev rojname me ya derê xistî di xizmeta Kurdan û Kurdistanê biket. Belê. Mamosta li derkeftina em bêjîn wî wextî wê rojnamê çunku em bêjîn wekû hêtîmekî bûe. Yêkem rojname ye di nava welatekî wekû welatekî Misrê belkû êk û du û gelek wanayên hene. Yan em bêjîn dîmahîk netewe ye ku xwe bi karekî rojname vanî vediketin. Li dîf nivêsîna, li dîf wan balgên ku heta vê gavê çunku 117 sal jî mêjûyek e. Li dîf wan balgên ku heta vê gavê hey. Ewan welatên ku rojna karê rojnamegeriyê kirî û rojnamevaniyê kirî çawa seh kiriye rojnamevaniya kurdî? Çawa behsê em bêjîn rojnama Kurdistan kiriye ku li wî wextî derkeftî û ne li welatê xwe? Belê. Eger bêjîn wan welata wekî deselat, Belê. wekî hukimdarî çawa berê xwe dayê? Ez çêm bêjime te deselatdariya Osmanlî bi hemî şiyanê xwe ve dijayetiya derçûna rojnama Dijmin Kurdistan. Min ev e belê. Ji ber ku bo nimûne ku zor berçav. Rojnama Kurdistan Nîsana 1898 derçûye. Belê. Weya ne? Belê. Duwajimara wê li Nîsana 1902 yê derketiye. Yanî çar sala da tinê şiyayne sihû êk jimara jê bi derêxin. Derçûna sihû êk jimarê di rojnamekê di çar sala da ev e bi xwe nîşana hindê ye ku ev rojname rojnameka tepeser bûye, di kawdanekê belengazê nexweşê trajîdî de hatiye belavekirin, hatiye belavekirin, wekî te gotî êtîm bûye, lê ez dibêjim êtîmekê tepeserê bêxwedan bûye. Lewma jî dibînîn bo nimûne her jimare pênc ve Deselatdarê Osmanlî fişareka hind mezin ê xistiye ser, Miqdad Medhet Bedirxan yekemîn sernivîserê wê û yekemîn xudanê wê, naçar bûye ji Qahîre bi zivrî teve Estenbûlê jê deselatê Sultanî ji ber ku fişareka mezin ê xistiye ser malbata wî ku wî wextî malbata Bedirxaniya hemî li Estenbûlê bûn. Birayê wî Ebdurehman Bedirxan Ji naçar bûye li jêr fişarê di dewleta Osmanî, ji Qahîre jî bi revî çîte Cinêv, çîte Folkestone, çîte Lenden, heke berê xwe bideyê, her du jimare sê jimarê di wê yê li bajêrekî derketîn. Lê wê bajêrekî derketîn. Ez çêm bêjim wekî çawa Destpêka destpêkirneva şorişê piştî sala 76ê li Kurdistanê heyûnê yê pêşmergeyê çandkê wî bû, tivengayî bû, nanê wî bû, defterkayî bû te wî dî. Mîr Medhet Bedirxan jî çandkê wî û çêdibîtin dîzayna rojnama Kurdistan pişta wî vebûye, ji vî bajêrî çûye vî bajêrî heta çiya Suhêk hejmarê rojnama Kurdistan di çar sala dibit da bi derê xîtin. Heger azadî heba û berpêwiyê xweş ba, viya ba çar sala de çi neba 200 jimare jê derketiba. Ekîd. Heke rojnameka heftiyane jî ba, viya ba pitir jê derket. Heke heyvane jî ba, çi neba, çi neba çar sala de viya ba nêzîkî 56 jimareka jê derketiba. Ekîd. Mamosta, li wî wextî em bêjîn ku li Misirê Mihemed Elî Paşa yan em bêjîn Xidêwî û gelek em bêjîn bizav hatine kirin ku li vî welatî ne li welatekî dî. Baş e bo çî here li destpêkê? Çinku welatê Misirê em bêjîn nêzîkî sinûrê va welata ye ku ew ê di êkcar dijminkariya Kurda kirî û ev ên ku vê gavê cenabê te navê wa înayî. Bo çî li wî wextî here li destpêkê? Hizir pê nehate kirin ku li welatekî xerbî, welatekî Ewropî, her welatekê dî Bijîn binetarê wê bête danan û ku pitir wana azadî jiyayî, pitir wana hizirên bîr û boçûnên derbirînên pitirên heyî. Boçî li destpêkê hizir di wê çendê de nehatiye kirin, em bêjîn biçî teva welata ku karê xwe duristahî encam bide. Ew xwe ev pirsyare ez bêjim bersivayê pirsyarê piçekê an gelek jî pirsyareka zehmet e. Yanî vê tim çîn mêjûwa her du damezrênerê rojnamê Miqdad Medhel Bedirxan Bes dîf nivêsîn û em bêjîn balgeyên berdest. Ser û berê wan. Bes hindî ez dizanim ji ber ku malbata Bedirxan ya mezin bûne û malbateke mezin bûye li Kurdistanê jî û li dewleta Osmanî jî. Wan têkelî gel mîrê an jî bêjîn pasox çaw deselatdarê ti Misrê wî wextî û malbata Mihemed Elî Paşa û Xidêwiyê di Misrî hebûye. Û çêrbîtin ge milik jî li wêrê hebî çunku hinde jêdera amaja pê çendê dikin ku vê gavê jî hindekê li Misirê heyn ku xwe dizivirîn nava malbata Bedirxaniya. Yanî çêrbîtin hinde malbatê di wan jî li wêrê bin di wî serdemî de û vê gavê jî yê teyn ku li vê gavê li Misirê dibê malbatê di paşewata hindeka jî her leqeba xwe ya Bedirxaniya helgetiye. Ev e handerek bît bo wê çendê an têkeliyê di wan gel malbata deselatdar malbata Xidêwî li wêrê. Bûna revendeka kurdî li wêrê ev e hemî harîkar bûne bo wê çendê ku li wêrê bi derê xin şiyanê wanê diravî yan aborî hind aniyê kesayetî hind harîkar nebin li welatekî dî Ewropî bi derê xin. Ev e boçûna min e û dîvpê de çûna min ser ser berê wan. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne ve. Barî nêvar baş. Elo êvar baş. Serçavê min barîn kerem ke. Destxweşiyê derkem kak Bilbil û daxwaza serkeftinê bo 117 saliya rojnama Kurdî dixwazim. Xwedê dixwazim her gel serkeftî bêt û salê bê neq ser destkeftê meztir. Înşallah amîn. Li vêrê min pisyarek ji mamosta hey. Belê. Erê rojnama Kurdî Polîna 117 salê çawa şiyaye miletê Kurd nasnama miletê Kurd bo rojnama cîhanî bo xelkekî cîhanî bide teniyasîn. Belê. Her ev e bû. Bo dest Zor zor xweşiyê spas. te. Zor zor spas. Mamosta veş pisyarên me yên dîmoyê bû lê barîn xanê îna destpêkê. Heger em bêjîn em bêjîn berî 117 sala ku Kurda dest havêtiye vî karî, bi karekî wekû rojnamevanî rabin û heta vê gavê çend şiyaye nasnama kurdî bi diristahî bide teniyasîn. Yan ergê rojnamevaniyê li ser milêt xwe şiyaye raket, yan em bijîm giştî şiyaye xizmeta doza kurdî biket ku heta vê gavê wextê pêşkeftinê, wextê zîgehandinê û heta dîmayê dî çend navê dî mirov şêl lê da. Belê. Heker bijîn ta çend xizmeta doza kurdî û nasandina gelê kurd bi miletê cîhanê û miletê deverê kiriye. Kurt û Kirmancî em şîn bêjîn Rojnama Kurdistan berê binyatiyê rojnamevanî û medya kurdî dana. Her avahiyekî wextê tu ava dikê te berê binyatiyê heye. Ev e berê binyatî danan û berê binyatiyê vê rojnamevaniya kurdî ev e bi xwe mezintirîn xizmet bû. Zimanê kurdî ji zimanê şi'rê û hinde tiştê dîtirê zor besît îna kire zimanê rojnamevanî. Zimanê rojnamevanî anku zimanê edebiyata berfireh, zimanê pexşanê, zimanê çîrokê, zimanê nivêsîna dîrokê, zimanê vekolîna. Ev ji layê neteweyî ve. Ê wekî me gotî binyatek dana piştî wî yekemîn delîve çêbû li dewleta Osmanî piştî sala 1980 û înqilaba destûrî û deselatdariya Hizba Îttihad û Tereqî renge azadiyek da xelkê li Stenbolê. Êkser piştî wê kudetayê du heyva sê heyva dest bi çapkirina rojnameyê Kurdî li Stenbolê hate kirin. Şilayê serbêjin ser astê navnetewî û cîhanî ve jî take jimarê rojnama Kurdistan ew ê li dîmayîka salê şêsta sedsaliya çûyî şilayê rehmetî Doktor Kemal Fuadî ve hatîne dîtin û wî bi xwe jî çap kirîne ve çapa eslî li sala 72 73 dibêjim çap kir. Ê me li kitêbxaneka Almanya, kitêbxana Leipzig li Almanya hatine dîtin. Ev rojname Rojhelat nasekê Almanî heke ez ê xelet nebim navê wî Hartmann e, wî kom kiribûn. Li wê salê yanî wî pişikdarî di rojnama Kurdistan de kiriye. Sala 1898ê welatiyekî Almanî pişikdarî di rojnama Kurdistan de kiriye û ew rojname parastîne û ta ke daneyê ti resenê ti wê rojnameyê digeheştîne destê me, ew in ewê ti wî rojhelatnasî li pertûkxana bajêra Leipzigê Elmanî parastîn. Ev e bi xwe nîşana wê çendê ye ku belê rojnama Kurdî çûye cîhana ji derve jî. Belê. Çûye cîhana ji derve jî û cihê xwe li cîhana ji derve jî kiriye. Di rexekê dî de Heger bi taybet ji jimare pênc wê ve jimareka ew bi navê Arzuhal nivêsîne, bi tirkî osmanî ne bi tirkî, bi kurdî, wekî bêjî skalaname yan gazindename bûne, sernivîserê wê wî wextî Ebdurehman Bedirxanî bo Sultanê Osmanî nivêsîne. Mîna rojname rojnameka berhelistkar. Bo desthilatdariya Osmanî rolê xwe gêraye û şiyaye dengê xwe jî bigehînî te ê Sultanê Osmanî. Her tişmarê wî de hinde hejmara ê amaje pê çendê hatiye kirin ku demê rojnama Kurdistan gehîte bajêrê Kurda, cendirme komkirina rojnamê radibin û roj her kesekê rojnamê jî desta dadgiyê girin diêşînin. Ev e nîşana wê çendê ye ku rojnama Kurdistan gehiştiye nav xelkê me li Kurdistanê û deselatdarêt Osmanî jî an jî bêjin hikûmdarêt Osmanlî jî ageh li rojnamê bûyne dijayetiya wê kiriye û gehiştiye welatêt biyanî jî xelkekî jî sengek bo rojnama Kurdistan danaye û di rêka rojnama Kurdistan de Kurd pitir niyasîne. Ekîd. Em dê vê peywendiyê jî wergirin mamosta. Êvar baş kak Şînwar. Dem baş bira çarî baş î? Ser serê min zor spas fermo. Destpêkê destxweşî bo te bernameyê te çavrê te maçî dikim bi helkefta sê salvegeriya rojnama kurdî. Belê zor zor spas bo te. Helbet eger kevin de barîna rojnama kurdî û karîger ser navxwe û derekê jî dike bêjin ke cîhanê. Helbet karîgeriya xwe be. Bes hîngê dîp aqliyetê hîngê û nûke ya çi be nûke rojnama kurdî wekî pêwîst yanî ku xwe ne deriya kirin ne nav xwe de ne jer be. Helbet nav xwe de çi bî tindek layên hebin bi ne rêyir. Bes boçî nekariye wek wek pêwîst bo derve xwe beyan ket her babeteke bît her layenekî de hebîtin xwe diyar ket ke nema hema çi nebîtin. Wekî rojnama xelkê ama eqeşî 20 sedê 30 sedê bes yaşim ve hetanî ke me neşiye wek nav xwe to me eger dê bes bo derekî nizanim kî eger e. Belê zor zor spas bo cenabê te. Mamosta kak Şînwar behsê wê çendê diketin bêjtin em neşiyayne kar têkirina xwe li derve bikin yanî em bêjîn het rojnamevaniya vê vî serdemî Neşiyaye xwe bo ji dervey welatî bidete niyasîn, neşiyaye xwe bo ji dervey welatî hebûna em bêjîn kurda hebîtin yan em bêjîn babetîn here berçavên kurdî bo welatên em bêjîn giştiyên cîhanê diyar biketin. Baş e pisyar li vêrî mamosta. Heke rojnama kurdî, rojnamevaniya kurdî neşiyabî twe biketin, ser çi binema evrûke Ev welate hemî bi Kurdistanê ve mijîl bûyne. Yanî Kurdistan bûye ziman halê ez bêjim rojnama yê TVya yê radyona û em dibînin yanî li welatên pêşkeftî ev tişte heye rojane rojane babetên kurdî yê têne belavkirin. Belê. Ev xwe ev pirsyare pitir Çerxê me yê niha vergirî. Belê belê. Ne ji rojnama Kurdistan û qonaxê berî. Bes merema wî ew bû ku berî nûke pitir kar tê kirina xwe bû wek ku rojnama Kurdistan wî wî wextî derketî ku cenabê te behs kirî gelek xelkî xandiye û gelek xelk hatiye desteserkirin sera vê rojnamê û rojname ji destê xelkî îna derê û bêjît bes vê gavê wekî hingî nîne. Vê gavê wekî hingî nîne eger bes behsê rojname rojname wek rojname bikeyn yan behsê medya wek dezgehê ragihandinê hemî bikeyn. Her tiştek girêdayî cih û demê xwe ye. Eger bîra xwe li salê 1970 heta 1974 ê dibînîn, Pirsarekê ji wan kesa ew ê li wî wextî di jiyan û şareza û xwendeva bikeyn. Gelek cara li bajêrê Bexda, Spêdêzî, wî wextî dezgehê di ragihandinê pitir rojname bûn. Belê. Spêdêzî xelkê li ber kuşkê difirotinina rojnaman sera bo rojnama Etteax ya wî wextî girtiye. Ku rojnama Etteaxî organê miletê Kurd û organê ku şoreşa Kurdistanê bû di wî serdemê de. Bi rengekî Her jimareka rojnama Etax ya wî sedemî çend carkî pitiş rojnamê diyêt ser bi dewletê ve an dewleta Iraqî ve dihat nefirotin. An ku rojnamê cihê xwe kiribû. Bes sererayê hindê jî neçiya meselen wî wextî ji ber ku deselatê hinatina rojnama û govara bo derveyê welatî destê hikûmetê de bû çêdibît kêmtir şiya Dengê xwe bigihînî te ji derve bes çiya dengê xwe bigihînî te xelkê Iraqê. Eger bêne vê vî serdemî bi taybet van deh 15 salê dîmohîkî ku hevrik bo rojnama kaxezî peyda bûyne ku radyo, televizyon û kanalên asmanî û sayt û ev e dê bêjîn ez jî li gel biraderî me Ragihandina kurdî. Karîgeriya xwe li derve kêmtir e. Em nabêjin nîne. Bo nimûne heke rojane berê xwe dê gele qenatê te biyanî dê dê bînîn nûçeyê xweş kanalekê Kurdistanî wergirtiye. Ji kanalekê Kurdistanî wergirtiye û piştrast bûyne bi wî kanalê jî. Ê bes çi ye em vê gavê ji ber ku me ragihandineka arastekirî. Arastekirî mebesta min ew ye me vê gavê ragihandineka taybet hebîtin bi zimanê erebî, rûsî, fransî, elmanî kanalê te xwaz me hebin gehne wan. Zorbey kanalêt me erebî ne. Çi dibît me kanalêt elektroniyê te em zimanê dibiyanî û dengê me digehînê. Bes ne kafî ye ew. Em pêdivî ne vê gavê Me çend kenalekêt asmanî jî hebûne bo welatê cîhanê. Zimanê me zimanê kurdî ye. Bes nebûye zimanekî cîhanî nebûye zimanekî herêmayetî jî. Yanî Rojhelatê Navîn jî em pêdivîne vê gavê me ragihandineke arastekirî bo ereba, bo farisa, bo tirka hebîtin. Evê el gel biraderî me eger rojnamevaniya me an jî bêjîn medya me Karîgeriya xwe li ser astê Kurdistanî kirbîtin, ser astê derve karîgeriya wê ya kêm e. Mamosta em her heyne ve ser babetê xwe. Boçî li wî wextî û heta em bêjîn gelek sal hatîn taybet em bêjîn cenabê te behs kir eva 10-15 salên dîmayê em behsê wê nakeyn meselen ku pitir werar çêbûye û pitir dîtin û xwandin û heta dîmayê çêbûye. Li wî wextî tu nabînî li derkeftina êkem rojnama kurdî heta berî bila 20 sal jî bin ya geleka betî bûye yanî hind ya bi hês nebûye ku şaşe bi derkevin ku rojnameyên gelekên mezin der yanî geleka kêm kême bûye ya betî bûye ya ya mirmiriye bûye yanî piştevan nebûye her tirsa berê li ser bûye yanî wext hatin û wext çûn em bijîn bajarê kurdî keftine bin destê kurda Gelek kar keftine bi destê me bi xwe bû çî rojnamevanî heret em bêjîn astên xwe yên bilind da nebû yanî tu nabînî kurda jî her esil da piştî em bêjîn serbexweya xwe jî wergirtî piştî em bêjîn şera jî da çêbû şerên çiya û şoreşên çiya hind giringî nedaye rojnamevaniyê. Ez dibînim ber û va jî Kurda giringiya dayê bes wekî li destpêkê jî me gotî. Bes boçî hosa pa heker giringî dabî tê mamosta boçî hosa ya batî ye yanî 117 sal şinî em bijîn bira eve 17 sal bîtin me kenalên hosa hebin ku xelkek bînîtin bila 20 sal bin bila 30 sal bin Êh dê bes. Ew 90 salê dî çelê hat. Dê bersiva pirsyara te dem. Belê. Çawa me gotî ji egerê gîrobûna rojnama Kurdistan, Kurdistan meselen çar sal. Nebûna Şaristaniyetê, nebûna desthilatdariyeke serbexwe, nebûna bajêra, nebûna astekê roşinbîriyê bilind. Heman tişt peywendî bi serûberê me yê Kurdistanê ve heye. Her sala 1892 yê, 1898 ê ku yekemîn rojname derketî heta 1991 ê. Me li Kurdistanê desthilatdariyeke serbexwe nebûye. Me li Kurdistanê şiyanê tabûniyê pêz nebûne. Me li Kurdistanê azadî nebûye. Ez dê bo nimûne nimûnekê bûteyînim. Sala dîmayîka sala 1979ê liqê Dihûkê ketiya nivîseran, nivîserên Kurd, ku ez xwe endamê heye desteka kargêrî bûm, me biryar da govarekê biderêxîn. Hindî em şaynê, me gelek dergeh qutan, mûleta derêxistina govarekê wergirîn, Em neşên ku muletê wergirîn. Ew bû em naçar bûn me govareka êkane bi navê Peyv ew jî me sernivîsî berhevkirina Ehmed Abdullah Zera. Çimku muleta derkirina govarekê neda me. Heger ezmûna rojname û govarên kurdî salê şêsta heta ku noto êkê de serhildanî bînîn, dê bînîn piştî şoreşa 14 Tîrmeha 1958ê, Hejmareka zor çavî serdemî ve me rojname û govar hebûn. Demê li 11 Eylûla 61ê şorişê li Kurdistanê dest pê kirî heta ku Şibata 63 hemî ew rojname û govarên Kurdî hatine girtin. Hikûmetê girtin. Ne têla rojname û govarên Kurdî bêne belavekirin. Di qonaxa navbera sala 11 Adara 1970 heta 11 Adara 1974 ku şerê li Kurdistanê dest pê kiriye ve me hejmareka baş a govar û rojname hebûn. Piştî destpêkirina va şerê li Kurdistanê û şikestina şoreşa Eylûlê li Adara 75ê dubare hikûmetê dest bi girtina govar û rojnameyên Kurdî kir. Anku me ew delîva azadiyê ne li Kurdistana Başûr, Her çar parçê dijî her bi vî rengî bûye. Me ew delîve nebûye ku em şên bûna xwe bo xelkekî diyar bikin. Me bizavêrkirîn û hinde nimûne dê bo te în me ve. Şêx Mehmûdê Nemir sala 1922 yê du jimare yan sê jimare ti govarekê bi navê Bangî Heq şikefta Casene devera Sordaş li Silêmaniyê çap kir. Çapxaneka şikestî li Silêmaniyê hebû wextê bûye ve şer, çapxane bire şikeftekê, li wê şikeftê du jimare yan sê jimare li govarekê derê xistin. Ez çim bijme te heke bên vê nimûnê li welatê cîhanê bigerîn ka nimûnê di xwe hene, dê bînîn geleka kêm e. Me dirêjiya şoreşê Kurdistanê her sala 61 heta ku 91 dehan belavok û navê wan bikene rojname me hebûne li çiyayê. Bes hindek ji wana bi destî me nivêsîne. Hindek ji wana bi kopî û stensilê hatine çapkirin. Yanî ne me delîva azadî hebûye, ne me şiyanê darayî hebûne, ne me şiyanê aborî hebûne. Lewma jî serûberê rojnamevaniya me di vê qonaxê de bûye. Lê ser hindê re ez bêjim tu bi dirêjiya wan nêzîkî sed salê an pitir ji 90 salê ti Kurdistanê çi rengê serbexweyê nebûyn. Me tiştekî baş jî hebûye, rojname û govarê berawird gel serûberê me yê wî sedemî, rojname û govarê baş me hebûne. Belê. Em dê vê peywendî wergirîn. Kak Hêmin êvar baş. Kak Hêmin heger fermûy. Kak Hêmin. Kak Hêmin, kerem ke. Alo, ev demê baş. Baştir se serê min. Fermû kak Hêmin, demê me yê çît. Memnûn, spas. Teşekkür xeretna feyda dikim bo babeta Rojda rastî babetekî gelekî girîng e. Memnûnê te ne. Rastî ev 117 sal li ser rojnameva Kurdî çûn, girêzayî her rojnamevanî pêk tên. Heqîqet ev xwe wek pêşmergek Dibînim ku rojnamevanî karekê gelekê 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 mezin û dîtî roleke berçav e girtî tîpî şerî derxast û pîrozbahiyê hemî rojnamevana dikem lê mixabin rojnamevanê me heta vê gavê yê pey desthilat e. Yanî me hez kir desthilatayî zêdetir lê hatiba û pîrozbahiyê lê dikem û ev demê ye. Zor zor spas bo cenabê te. Mamosta bêjîn piştî derkeftina 31 bêjîn jimarên rojnamevaniya kurdî ku bi navê Kurdistan. Piştî rawestana wê gelek em bijîn belku delîve yan dergeh bo hindek govar û rojnameyên dî çêbû ku kar bikin, karê rojnamegeriyê bikin. Çend eve em bijîn rojnama Kurdistan bo eger ku çav ve bin dest qelem kar bikin ku hindek peyvêndî bêne nivîsan ser lapera û weko rojname bigehine xelkî. Û eve şiyan em bêjîn cihê Rojnama Kurdistan bigirin evên ku vebûnî piştî Rojnama Kurdistan şiyan cihê wê bigirin yan lawazî tê de hebû. Ez bêjim herêkî di qonaxa xwe de rolê xwe yê gêray. Belê. Yanî Rojnama Kurdistan navbera 1898 heta 1992 yê rolê xwe gêra, bi wê şiyanê kêm, di nebûna azadiyê, nebûna şiyanê diravî, nebûna teknîkê, li derbederiyê, li mişextiyê, li welatên xerîbiyê. Bes piştî wê 1902 yê heta ku tabaxa 1980 çi govar û rojname li Kurdistanê nederketin. Ne li Kurdistanê li cîhanê hemiçkê yê kurdî nederketin ku xizmeta Kurd bikin. Piştî kudeta destûrî yan jî bêjî înqîlaba destûrî ya dewleta Osmanî li tabaxa 1980 rûdayî û rengekê azadiyê li Stenbolê çêbûy, dê bê bibînîn jimareka diya govar û rojname derket. Her wan bi xwe malbata Bedirxaniya xûla duyê ya rojnama Kurdistan li 1908 1909 derê xist û piştî şerê cîhanî yê duyê yanî 1918 wê ve heta 1921 xûla siyê ya rojnama Kurdistan derê xist. Ye û çendîn rojnama govarê dît wê qonaxê de derketin heta ku dewleta Osmanê heriftî û piştî hingê qonaxa damezrandina dewleta vana giring yanî qonaxê di rojnamevaniya Kurdî li dîv delîva, li dîv şiyana, li dîv azadiyê hebûne. Vê cid qonaxekê de geleka sist û lawaz bûye, qonaxekê jî de geleka pêşkeftî bûye. Bê kêşe. Bê kêşe bûye. Belê. Em dê vê peywendî ji wergîn mamosta. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed eger fermûy. Nizanim bû peywendiyên me gîr û dibin. Kak Ehmed kerem ke. Belê, kak Ehmed nema digel me. Mamoste em ê bêyne ser em bêjîn wextê vî demî û em bêjîn pitir ku rojnamevanî kevtiye destê Kurda de û pitir Kurda em bêjîn karê rojnamegeriyê kiriye. Piştî serhildana pîroza sala 1991 tu wek ku em bêjîn nivîserek, rewşenbîrek, rojnamevanek heta dîmayê cenabê te çawa karwanê rojnamegeriya Kurdî dibînît? Tu dibînît kîş astê xwe de çawa şêtin hevrikiyê digel welatên pêşkeftî yan welatên derdor biketin kîş qonaxên xwe yên pêşkeftinê de ye? Ez xwe dibêjim eve jî çend qonaxek e. Mesela bo nimûne me qonaxa navbera 1991 heta 2003 ya heye. Belê, rast Wê e. qonaxê de gelek arîşe me hebûn, şerê navxweyî, hevrikiya nerewaya hizbayetî, Dûrpêça aboriya cîhanî û ya Iraqê li ser Kurdistanê, nebûna amîrê çapê û çapxana jî kêmiya vana, evana hemişka karîgeriyeka xwe ya dijwar hebû li ser gîrobûn an lawazbûn an pêşneketina rojnamevaniya kurdî. Di qonaxa piştî 2003 û şikestina nema ji navçûna rejîma Sedamî, qonaxeka dî hate pêş, Bi taybet du sê saleka piştî wê serûberê aborî harîkar bû, belê em bûyne xwedanê rojnameyên baş, bûyne xwedanê kanalêt esmaniyêt pêşkeftî, bera hingî jî berê 2003 jî me kanalêt esmanî hebûn, bûne xwedanê radyoyêt baş û bûyne xwedanê çendînan bêjîm dehan saytêt elektronî û vana şiyan rolê xwe bigerin heta astekî, belê dê tiştekî bêjîn. Ew qonaxa rojnamevaniya kaxezî, vê gavê em qonaxa rojnamevaniya kaxezî neşên karîgeriyeke wasa li derveyî Kurdistanê bikin, ji ber ku rojnamevaniya me pitirîya wê bi kurdî ye. Dihêne rojnamevaniya wekî bêjî bîstra û bînraw, televizyon û radyo, xwe taybet jî televizyon. Vê gavê her çend kenalêt me yêt esmanî pêşkeftî bin, kenalêt esmanî yêt welatêt dîtir dehqat ji me pêşkeftîtir in. Dehqas şiyanê twanêt aborî û diravî jî şiyêd me pitir in. Dehqas jî şarezayî û pisporiya karmend û teknîkkarêt wan û rojnamevanêt wan ji me be pitir e. Lewma jî ez bînim zehmet e em gehîne karwanê wan, lê em ji karwanê jî nevemayne. Belkî vê gavê jî wekî bera niha jî min amaje pê kirî gelek kenalêt cîhanî mifa ji kenalêt me yê Kurdistanê Zor can. Mamosta. Cenabê te dibêjîtin em negihiştîne karwanê rojnamegeriya cîhanî yanî em ê gel çîn bes em li astê wana de nînî. Ber çi ku me em bêjîn hind dahateke wisa yê madî piştevan nîne. Me em bêjîn kadireke wisa nîne ku bişêtin vî karî biketin. Me li Kurdistanê peymangehên heyîn ku em bêjîn peymangehên rojnamegerî. Heman dem de ev rûke em bêjîn gelek welat çavê we li Kurdistanê ye ku Kurdistan bi zengîniyeke hera mezin ve ev rûke tête dîtin û hemî tiştên gehandinê jî ev rûke li ber destê takê Kurd hene. Yanî enternêt bi hemî corên xwe ve yên heyûn û hemî saytê divekirîne. Baş e madem ev tişte hemî hene boçî em wekî yên welatên pêşkeftî nînîn? Em ê dibêjîn me peymangeh hey. Em ên bêjîn me parên hosa zebelahên ber destê me hey. Em ên bêjîn me endazyar û heta dîmayên hey ku bo te hemî tiştî çikin. Bo çi em ê divemayîne mamosta? Tu bêjî ev e eger bo çi vegere? Ez bêjim ew ê tu dibêjî me yê teyn kêmî me yê teyn pilawazî me yê teyn. Bo nimûne vê govê me du kolîjê tê ragihandinê yê teyn. Zankoya Selahedîn û Zankoya Silêmaniyê û çendîn peymangeh jî me yê teyn. Belê me yê. Bes bêje çend ji derçûyê wan peymangeh û kolîja piştî der derçin têne warê rojnamevanî. Ez bêjim gelek ji wana min dîvçûn jiya kirî an pit rêjeyeka zor tinê bo wergirtina bawernamê ye. Şehadê ye da bêjim min bawernama dîplom yan jî bekaloryos e. Hey û dê çîtin li warekê dî şûl ket. Ev e karîgeriya xwe ye. Hey dê bêjîn ew şiyanê te diraviyê te te gotî zebelah. Belê. Ez nabînim zebelah. Çêrbî serdemekî de hebin an salekê duya hebin. Ev e saleke em bêjin lawaz be Seyda. Bes vê govê çêrbî tu jî ragihandin karek bî. Ez vê govê gele saziyên me yê ragihandinê agehdar im. Çêrbî te ve sê heyve mûçeyê xwe yê teyvane wernegirtîne. Çêrbî te ve sê heyve pêşîne anku nesriya xwe wernegirtiye. Çêrbî te ve çend e ê parê hatin û çûna fermanberane hatiye mezaxtin. Anku em li Kurdistanê hêjta yê di serûberekê ê wekî bêjî tawarê de, Bes mamosta eve tengaviya çend de. salek e, eve em Belê. bêjin salek e wela yanî ma ez jî wekî gotî karê rojnamevanî Belê. ke her çend meriv neşê dibêjite xwe rojnamevan. Belê. Yanî rast e eve sê çar heyve meselen mûçe nebûye, sê çar heyve nesiriye nebûye, karên şaşa gelek em bêjîn gelek mayne rawestandin lê berî nûke ev tişte nebû, berî nûke heqîqet mûçe hemî berî serî heyva hebû, nesiriye hemî hebû, parên rastî ez dê bêjim yên zebelahil karên ragihandinê hatine Mezaxtin yanî hindek şaşe hatine vekirin, hindek sayt û rojname hatine çêkirin, parên xeyalî wekû tate gotin, tatine lê mezaxtin, bo çî neşiyat gel karwanê cîhanî bi rê ve biçit. Ê heke te les nekir bo da te bersiva vê pirsiyara te jî Belê, dem. çi lê neçe. Ê heker we bîtin jî wekî tu jî dibêjî. Belê. Ez bi xwe Ezmûna xwe ya rojnamevanî de, rojnamevaniya kaxez de min pitir karê kirî. Rojnamevaniya kanalê te, radyo telefizyona min hin te kar nekiriye. Ez xwe di ezmûna xwe de dibînim mirov tiştî çêdiketin, ne dirav, ne pareyê zebelah. Gelek cara dê du kes yan sê kes govarekê derêxin, ew govara serkeftîtir e Ji wê govarê ya deh kes hebîtin û parekê baş li ber deste hebît. Anku cihê doxê ez dê li vêrê bêjim rojnamevan û medyakarê me jî wekî mamosteyê me, wek pizîşkê me, wek endazyarê me, wekî gelek berpirsêt me dilsozî xizmeta pîşeyê xwe nakin. Heke bi dilsozî dest pavêtiyê, wekî tu dibêjî ew şiyane jî li ber desta bîtin, ez dibêjim viya ba em çend qonaxekê dî çi bayne pêş. Em çend qonaxekê dî çi bayne pêş. Ev e jî hêjta ez çêm bêjime te berhemê gelek arîşe û tiştê civakî, siyasî, duberekî, hevrikiya newa nerewaya hizbayetî û vanan e ku mirovê kurd, mirovê kurd vê gavê bi diristî erkê xwe nerabîtin. Û ev arîşa ti rojnamevaniyê de hey, ez dibêjime te li wa min ger rêzgirtina min bo bo hemî tax û cîna jî, di warê perwerdê de hey, di warê endazyarî de hey, di warê zankoya de hey, di warê gelek warê dî de hey ku mirovê kurd bi diristî erkê xwe eda naket. Bo nimûne dê bêjîn, çêdibîtin mamostayek, pizîşkek, rojnamevanek jî. Ji êkê seretayî heta ku bawernama bakaloryos wergirtî û hindeka heta ku bawernama majistêr û doktora jî wergirtî. Hikmet, ji diravê min û te, ji diravê vî welatî, ji dahatê vî welatî ya xizmeta wî diketin. Hej dabînkirina kitêb û pêdiviyê dixwendinê û pişka navxweyî û li zankoya çi dibêjinê dermala muxesesatê qutabîya û vana ewî diya. Erê wextê der çît ew endazyar e, ew mamosta ye, ew rojnamevan e. Hiza xwe li hindê diketin. Vî welatî çi bo min kiriye, ez niho paş çi bo wî bikem? Eve ez dibêjim êşa me hemiçkan e. An ku di bersiva pirsiyara te de bi kurt û kirmancî dibêjim, em hemî an piraniya me, piraniya piraniya me heke bi diristî erkê xwe rabîn, dê gelek tiştê mezintir keyn. Merc ne şiyanê diraviyê me zebelahun wekî te nav kirî, belkî merc mirovê karker e û dilsoz di karê xwe de. Zor can. Mamosta, Vê gavê em bêjîn me şaşeya hey ku em bêjîn ragihandina herî hêz li Kurdistanê tête qelemdan. Şaşeya xelek gelek sehtketî. Bo çî ev rûke em bêjîn rojname kêm tête xwendin? Eger çi ye nivîser yan em bêjîn ew tiştê tête belavekirin ser va lapera yê lawaz e yan xelk êdî hizira hindê wextê hindê nîne ku bixwînîtin, hema bi sanahî dê televzonê vekete ve û dê tişta bînit. Eger bo çi vedigerin ku cenabê te, wekî te amaje pê kirî pitiriya karê xwe te yê em bêjîn bi rojnamê ve borandî û heta vê gavê. Ez bêjim evê jî peywendiyeke rastewxwe bi bersiva pirsyara te ya berî niha ve heye. Ew jî bi peywendî bi ser û berê me yê civakî, siyasî, roşinbîrî vana ve heye. Roşinbîrî vana ve heye. Ez lê vêrê îzafeka dijî deme cenabê te heger derfetî bide min. Gelek cara heqîqet gazinde tê dekirin xelk dibijîtin her kesê rabû dest havête qelemekê hindek peyv nivîsan rojnamekê de hate xwarê lawazî keftê. Tu çend digel hindî ku ev qelemê ku em bêjîn herêkê zewqê xwe hindek tişt nivîsan lewma xelk naxwînî. Eh vê ca tu zanî çawa pirsyarê te dibine gelek têkel dibin vê ca li ber mirovî jî aloziyên. Kerem bê Seydê. Ev her yek şona pirsyareke û her yek şona jî Xelekeke hejî dibê. xelekekê ye. Belê. Bes ku da bêne ser pirsyara te ya bera Pêş hingî, bike. bera hingî wekî me gotî ew jî ev bîne zivrîn me ve bo serûberê me yê civakî û roşinbîrî û siyasî û vana û hestnekirin bi berpirsyariyê. Çêbî carekê her li vî kenalî Belê. Ser arîşa kêmxwendinê min axiftî. Her ez bûm gel cenabê Belê. te rûniştî. Wî wextî jî min gotî rewşenbîrî û rewşenbîrî, kesê rewşenbîr vê govê hind senga xwe nîne, hindî kesekê dî yê bi rêkeka dî digehîte armancê xwe. Lew jî bibûrin, lew re jî dibîn xelkê me xweşxwendinê dûrê xistiye. Tu rast bêjî ez berî çend saleka li gel biraderekî ew û xêzana xwe ez û xêzana xwe çûne geryanekê li welatekî dî. Rojane du sê careka viya bal kanalê televîzyonê geriya bo me û min nîvçûna deng û wasa kiriba. Hevalê min gote min erê ev e tu çi dikî? Gotî bawer ke ez heyvê carekî jî li mal dîvçûna kanalekê deng û basa vano nakem. An dê di dîvçûna drama kem an hinde stranê ti ewî dî. Vêca serûberê xelkiyê hatiye guhartin. Serûberê xelkiyê hatiye guhartin yanî vê gavê rewşenbîr rewşenbîrî û rewşenbîran ew sengeniyê ku xelkek bixwînîtin. Bêjîtin ez dê bi rewşenbîriyê Cihekê baş di civakî de an cihekê baş di wezîfeyê de an cihekê baş di filan dezgehî de bi xwe kirim. Ew ê. Ê derbarey nivîsînê jî ez jî li gel te me bi rastî bîtin, di rojnameyê me de, di govarê me de û di kenalê me yê di ezmanî û radyoyê jî de tiştê lawaz tête xwarê. Ev e jî dubare dê zivirîn me ve Bo wê kurtê ku wê çendê ku bi kurt û kirmancî bêjîn hestnekirin berpirsyariyê ev arîşe li dîvî xwe. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmayekî ve çî lêm vêt ez vê pisyarê bigihîn me cenabê te ku vê gavê gazinde her serwerî tête çêkirin bêjin tête kirin bêjin me rojnamevan û rojnamegeriya azad nîne. Tu li Kurdistanê çawa dibînî? Me azad heye, me hizbî heye, me sîber heye ku ewa tête navran sîber. Me çi heye mamosta? Û kî şik tu dibînî dê baştir bît heger hebît? Ez xwe dibêjim her tiştek rêjeyî ye. Belê. Me rojnamevaniya hizbî ya hey sedê sed, me rojnamevaniya sîber jî ya hey sedê sed, me rojnamevaniya azad jî ya hey bes ez nabêjim sedê sed. Ez nabêjim sedê sed. Me rojnamevaniya azad jî ya hey bes kurt û kirmancî Em pêdivî rojnamevaniyeke azad în, em pêdivî medyayeke azad în, bes berî her tiştekî jî mirovê azad berhemê azad bi dest xwe ve tînîtin. Vêtin em xwe xwe azad kên. Dê geleka bi zehmet bît mamosta heta eve çêd bît? Ez nabînim geleka bi zehmet. Û ez dibînim jî em yê pêngava beref azadiyê dihavêjîn, bes berî her tiştekî vêtin ez xwe azad kem. Ez xwe azad kem ne mena hindê xwe azad kem ji pêgiriyeka hizbayetî tinê. Ne xwe azad kem ji hemî tişt qeyda yê rêkê li min digirin. Bo nimûne heke min hest bi wê çendê kir klîneksê nexwe me ser cadê. Min hest bi wê çendê kir wextê rojnamê dixînim Kesekî dî bi rex min ve handana wî bide bikem, teşcî'a wî bikem rojnamê bixînîtin. Wextê min hest pindê kir ev babetê ez nivêsim yê lawaz e ku du carê dî, sê carê dî vê re biçime ve heta pêz bêxim. An wekî ez wextê berpirs yan sernivîskar yan berpirsê berperekî ne hema berperê xwe tejî kem belkî Ew gotara bo min têt diristî helsengînim. Ne hema ber perdê xwe ewî dikem û çavê xwe jî li wê çendê biniqînim ku ev e heval e ne heval e. Heke gotara baş nebû ya serketî nebû bo belavkirinê, bêjimê birayê min dest nadetin bo belavkirinê. Wî wextî dê çêm rojnamek û govarek û pertûkekê bidî. Bo nimûne vê heyamê min çend karêt wergêran ez pêdivî bûm xelkekî bo hinde şûla teklîf bikem wergêranê. Ez ê li hizrê me wergêrê li başê teynin vî bajêrî. Û bilfiil jî min karê xwe yê made bi erebî bûn min diviya bikeme kurdî. Bi dan dane finde biradera ku ku xwedan kitêbin tu wergêranê de. Bes wextê wergêran bû min înay û min berawird kirî li gel deqê erebî berê xwe demê ji xwe vekirine. Nabêjime te hemî kitekê ji wana jî bergêranê di başî çêkirîn. Yanî ewê wextê kitêba wî hatiye wergêran û hatiye ku çapkirin bi kurdî her layenekî çap kiribît. Ewê gotarek bo rojnamekê yan govarekê ji erebî wergêra çunku ez zimanê biyanî baş nizanim û pilawazî hatiye xwarê anku ew aliyê bo belav kirî jî helsengandina babetê wî nekiriye. Lewma jî dibêjim eger em bi diristî bi erkê xwe rabîn, Dêşên rojnamevaniyek, dêşên pertûkek, dêşên medyayeka baş a pês cih bînî. Mamosta Musadeq demê me hemî berev dîmoyekê ve çû lê ez cenabê te bêbar nakim li peyva dîmoyê heker kurtî tu kerem key. Peyva dîmoyê û bi viya me li berahiyê jî pîrozbahî li xwe li hemî rojnamevanên Kurd kiriba û silava jî pinêrîn bo giyanê hemî wan pêşmergayên Di berxwedanê de beramber hêzê tarî û hêzê terorist gehne karwanê şehîda û sersaxiyê li kes û karê wan û malbata wan dikeyn û hîviya ji Xwedê Teala bixwazîn demekê nêzîk em ji vê bala terorista azîd bin. Îşallah. Mamosta û zor berêz Musadeq Tovî zor zor spas bo cenabê te ku te evrûke mêvan bûyî gel me. Rûniştinê digel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Her bijî Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê heweyê rojane êvara badînan. Hîviya min ew em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên berêz bikîn. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira re.